Mafê min ê erdhej zêdetî ye. Sûdwergirtina alîkariyên civakî. Ji bo kesên muhtaç û ew kesên ku bi çi sedemî be bila be li Tirkiyeyê hatine bicîkirin, saziyên civakî berpirsiyarın ku ji wan re alîkar bin. Divêt ev sazî wek heviyeke civakî pêk bînin û piştgiriya hevkariyek baş bikin ku gelek kes tev li wan bibin. Berpirsiyarın ku piştgiriya kesên di erdhejê de ji malên xwe û derfetên xwe yên tenduristî û perwerdehiyê winda kirine bikin. Ji bo mafên xwe yên aborî û civakî yên di du erdheja 6 Sibatê ya li Diyarbekirê qewimî, Serokatiya Daireya Xizmeta Civakî ya Diyarbekir, Kaymeqamiya Baxlarê, navenda ciwanan a Taxa Yenîköy a Baxlarê. Di mijara alîkariyên civakî û aborî de weqfên alîkarî û hevkarî ya civakî ya navçe û bajaran. Di mijara mehaneya kesên muhtaç de Müdüretiya Giştî ya Weqfan, Müdüretiya Afat û Rewşa Alozî ya Diyarbekir. Ji bo xwe gihandina projeya bi hev re dema qenciyê birlikte iyilik zamanı biz. Bi rêya telefona Kızılayê 168 an jî bi navnîşana internetê biz.kızılaykart.org çêdibe. Her wiha di mijara îlalkirina mafên xwe de hûn dikarin li bajarê xwe serî li wan saziyan bidin. Hûn dikarin bi daxwaznameyekê serî li lijneya lêkolînê ya mafên mirovan a Parlamentoya Tirkiyeyê bidin. Divê di daxwaznameyên ku ji Parlamentoya Tirkiyeyê re têşandin de nav, navnîşan û îmzeya xwediyê daxwaznameyê hebe. Hûn dikarin daxwaznameyên xwe ji vê malperê re bişînin. Navnîşan Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu. Bakanlıklar 06543 Ankara. Saziya kontrolkirina giştî Wezareta Navxweyî. Hûn dikarin serî li vê malperê bidin.